Ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Qamişlo ji bona tevahiya gel û bînerê xwe dibêjin roj baş. Bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de bêguman dubare balê dikişînin li ser Orkestra Rojava ya Zarokan. Lê di xeleka xwe ya îro de taybet beşekî digirin dest. Ew beşê hanê girêdayî beşê xwendina ya tembûrê ye. Bêtirî xwe nas dikin gelo mamosteyê yê ku vê beşê hanê dide fêrkirin û perwerdekirin bi çi rê û rêbazî, ji kwî derê wî bi xwe fêr bûye. Bêguman li ser jiyana wî nas dikin, fêrkirin û perwerdekirina wî ew bi xwe çavan xwendekarê hanê dide fêrkirin. Û li gel me jî di xeleka me de wekî xeleka derbasbûyî wê du xwendekarên jîr û zane jî hebe. Wê ev xwendekar beşekî yê kemanê be û beşekî yê tembûrê be. Wê hem muzîka xwe ji mer bidin pêşkêşkirin hem jî di axaftinê xwe de ji mer bidin diyarkirin bê çawa nas kirin, çawa tevlî bûn, asta wan pê re pê re çawa pêş ketiye. Mêvanê xwe nas dikin, li mozîk û axaftinê xwe jî guhdarî dikin. Mamoste Ehmed Mihemed Hemo, mamosteyê tembûrê, ji bo te dibêjim roj baş. Tu çawa ye? Baş in gelekî spas dikin. Mêvanê me yê duyemîn jî Rewan Tahir, xwendekarê tembûrê ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Çawa ye Rewan? Gelekî spas dikin. Mêvanê me yê sêyemîn jî Ebdulkerîm Hiso. Tu bi xwe xwendekarê kemanê ye. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Tu çawa yî? Tu baş e? Baş im gelekî spas. Mamoste Ehmed bêguman gelekî kêfxweş im rastî ku îro hûn bûn mêvanê bernameya me. Hem jî kêfxweş im ku xwendekarên wisa hene hûn bi xwe jî wan didin perwerdekirin û fêrkirin û hem jî temenê te ciwan e. Yanî tu bi xwe jî ne ji wan kesayetê temen mezin e. Dema ku rastî gotin mêvanekî we wisa heye, bi navê xwe Ehmed e, mamosteyê tembûrê ye. Min digot belkî kesayetekî bi temenê xwe baş be. Ema hîn temenê xwe jî ciwan e. Ji lewre wekî destpêk hinekê ser kesayeta te nas bikim. Tu bi xwe tişkengî tu fêrî tembûrê bûye, kê te da fêrkirin, kê te da perwerdekirin û tu çawa gihîşti astekî ku îro tu bibe mamoste di orkestrekê de tu bibe mamosteyê beşê tembûrê. Bajarê Hesekê bû. 2000 û neha deha. Apê min muzîk xwendî. Tewî niha em ser vê riyê vekir. Destpêkê ez fêrî gîtarê kirim. Pişt rê hezkirina min piştî em ez fedrakê çûm Bakur. Li wê de jî ma. Li wê de fêrî tembûrê hinkî bûm. Tena xwe yanî tembûrek ji xwe re anî û ez tena xwe fêrî bûm. Piştî em vegeriyan Rojava dîsa. Ez çûm ba mamosta Amir. Erê. Dora çar heyva dîsan perwerde bir. Û ca min malê hêdî hêdî xwe pêş xist. 2019 min meheda muzîkê xwendiye. Sê salan min xwendiye. Piştî em dirçûn em bûn mamosteyê orkestra. Ev heye du salê me mamoste. Yanî ev du sal in tu bi xwe perwerdeyê dide xwendekara. Berî wê tune bû, tenê te xwe fêr dikir. Berî wê hebû. Te xwe xwendekar hebûn cim te. Belkî taybet dihatin cim te yanî ji bo li gel te. Ê merkeza min. Aha ê merkeza te bû. Navenda te navê çi bû? Pêlawaz. Pêlawaz. Hîn heye? Heye. Hîn jî perwerda dide? Belê her bijî. Ez niha hinekî derbasî beşê yê ew bibim yê Jiyana te lê mesela te bêtir ji kê girtiye? Hezkirina muzîkê, awazan te ji kê girtiye? Ji malbatê ye gelo yan jî ji Hezkirina muzîkê ji malbatê bû. Apê min muzîk xwendibû li Himsê. Fe piştî der çû derfeta gelkî tune bû. Fe em yani ana ez û malbatê giş yani zarê apê min jî em gişt yani em ya ezif in ya em distirin. Yani zarê apê min bi giştî em wilo ne. Wekî dî jî bavê min jî baş pirştan girt. Diya min bû û hevalê min. Em giş yani ana hevalê min teqrîben bi şekil am giş mijara muzîkê ne. Ê li dervî muzîkê kêm in yani. Belê. Û ji xwe muzîka min ê kurdî tenê kafî ye ku Mero pêv mijûl bibe yani. Bêguman. Ji ji amûrjenan, muzîkjenên yên navdar yê tu bi wan hez kir yan jî bandorekî wan li ser kesayeta te û muzîka te hebûn hene gelo? Tenê muzîkjen ya hunermend? Bi giştî. Ama Elî Şakir hebû. Erê. Elî Şakir ji ku derê ye? Elî Şakir ez bawer im ji Hesekê ye. Ji Hesekê ye erê. Erê mamoste Elî Şakir. Li derve dimîne ana. Erê. Ji ber de dî di nav carna mirov hinek nava de mirov ji bin hev a. Û ez pir Mihemed Şêxo hez dikim. Seîd Yûsif, Aram Dikran. Yanî ev ê min kevin piraniya xwe. Û yê nifşê nû jî yanî em behsa Kerwan Kamil bikin, Bilind Îbrahîm, Mamoste Sefqan. Wan teqrîben kêfan bikişe helbet. Erê. Bes ev îro kevindar wek Mihemed Şêxo wana ez gelkî bav hatim girêdan û ji du stranê we ve min xwe fêr kirin. Belê. Ecêb e te amûra xwe nanî tu jî ji me re muzîkê lê bide. Em ne stran kirî belê. Te na te nefikirî tu bîne tu jî. Em dikarin bi xwendekara re bijîn. Çê dibe. Te distrê jî an? Distrê jî? Ez distrêm û ez esfê piyano me û ez esfê gîtarê me jî. Erê. Ne tenê. Hem tembûr. Belê. Piyano, gîtar, tembûr wekî din? Wekî din hew. Hersî. Belê. Bê guman em ê li dengê te û muzîka te jî di bernameyê de guhdarî bikin. Rast e we her du raştî amûrê ama ama min nizanîbû rastî. Min nizanî mamoste di aliyê deng jî distirê. Me nû nas kir, em ê lê guhdarî bikin. Hûn ê jî asta mamostê xwe niha bibînin. Rewan û Ebdulkerîm, tu pirsê nakim niha, lê hûn ê ji me re muzîkekê bibêjin çê dibe? De kerem bikin. Hûn ê çi ji me re bêjin destpêkê? Ebdulkerîm tu bêj. A çi? Hevala Vîndar. Tamam, kerem bikin. Wey gelekî spas destê we sax be spasiya we dikin. Rewan ez hinekî ji te bipirsim dengê te jî bibihîzin. Tu kengî tevlî bû Rewan? Salek çêbûyî tu tevlî Orkestra Rojava ya Zaroka bûye. Di riya kê tevlî bû? Kê ji te re got? Di riya malbatê. Kî ji malbata te? Çawa wan nas kir? Birê min berî niha li tembûrê dixist û min dît çawa lê dixin û dilê min jî ser tembûrê ve çû. Min xwest ez bielimim û min bihîst navendeke û navê orkestra heye ez çûm. Birayê te temenî ji te biçûktir e ji te mestir e? Mestir. Mestir e. Asta wî ji a te baştir ye ana a te ji a wî baştir bûye? Zal. Çawa ma derdor nabêjin. Belê. Te asta xwe çawa dibîne? A te baş bûye yanî gihiştî asta birayê te? E. Te hema di cih de kêfa te ji tembûrê re hat tu çû fêr bû yan te amûrekî din berî wê fêr bû çawa? Na, tembûr. Tembûr, di cih de tembûr. Li gel mamoste Ehmed ew we dide perwerdekirin di beşê tembûrê de. Tu mamoste çawa dibîne? Rexnê te hebe bêjî. Mamoste hazir û qenaat vekiriye. Mamoste Ehmed jî bi rastî me wek hevalekî xwe dît. Erê. Mesela dan û stendina we bi hev re û rêbazê perwerdekirina mamoste wekî mamoste ji xwendekar e yan wekî heval e? Wekî heval e. Wek heval e. Hûn rehet in di perwerdeya xwe de? Belê. Ebdilkerîm tu jî hinekî ji me re behsa xwe bik. Tu ji kengî tevlî bû, di riya kê de bû? Belê ez jî salek stêm. Di riya hevalê min de bû. Hevalê min dihatin, ca ji min got wer tu jî wer, ez jî hatim. Hevalê te çi amûr lê dida? Ew jî çû kemanê. Aha. Hûn bi hev re çûn? He. Belê. Asta te û hevalê te niha bi hev re çawa ye? Baş e? Baş e. Rêbazê perwerdekirinê tu çawa dibîne? Mamosteyê we rêbazê ku dide perwerdekirin? Mamosteyê me xwedê tiştek alî ser wa tune ne. Gelkî baş in wek hevalan in. Yanî gelkî baş in. Belê. Belê. Ji xwe mamoste jî di nav nirxandinê xwe de mesela anî ser ziman û got ew bi xwe wî bi xwe xwe da perwerdekirin û fêrkirin. Yanî mamoste tune bû ku wî bide perwerdekirin. Ê we jî hewldanê wilo hebû. Berî hûn cihekî wisa nas bikin, berî hûn zanibin va perwerde heye. We hezkirina we jêr hebû, we destpêkê radihişt amûrê we bi xwe berê we xwe dida perwerdekirin. Erê wala me berê radihiştê, me dihawila ne bielimin em neelimîn. Ca em hatin orkestra alîkariya me kir yanî mistewa me gelkî çê baş bû piştî orkestra. Berê jî me dihawilan yanî me re piçkî dizabitî û nedizabitî. Ana bi gelkî baş bû. Belê. Di nav salekê de we baş perwerde dî. He. Mamoste tê ji me re stranekê bibêje. Bê te jiyan li min heram hey canan hey gulanan yar. Bê te jiyan li min heram hey canan hey gulanan yar. Tu bûyî kevokek spî li ezmanan lê difirî lê difirî. Tu bûyî kevokek spî li ezmanan lê difirî lê difirî. Ewrên tarî dîsa yar ser min kom bûn, ser min kom bûn. Ewrên tarî dîsa yar ser min kom bûn, ser min kom bûn. Tu ji dilê min dernakeve hey cana min, hey gula min, hey yara min. Tu bûyî kevokek spî li ezmanan lê difirî, lê difirî. Xweyî gelekî spas mamoste dengê te sa destê te sax be dengê te her û her hebe. Piçkî nerehet in jî bû. Belê gelekî spas dikin. Rast e te anî ser ziman te got ez nerehet im jî ema me got xeleka me de stranekê bêje. Gelekî spas dikin. Mamoste hinekî ji me re di alî beşê fêrkirina tembûrê de wekî teqyîm rêjeyekê ku tu bide xwendekarên niha li gel te. Mesela te asta xwendekarê xwe çawa dibîne? Bişekil am yani? Erê bi giştî. Yan jî astê kêm belkî hebe, navîn hebe. Destpêka zarok tên em ji xwe li bam asta yekê ye û yanî bes piçkî baş dibe diçe wek asta duwemê çêkirî. Te di asta min yekê de destpêka zarok tê wek têstekê jêr çêdikin mehekê du mehan em jêr çêdikin. Erê. Em bibînin zarok baş be jê hezê dike jê jê hez dike yanî bi rexbeta xwe hatiye ya bi rexbeta malbata xwe. Bi zorê hatiye ya bi dilê xwe hatiye. Hinek jiyanan biborîn yanî zarokên tên bê dilê xwe tên. Dikun malbatê bi zorê ew şandin. Ê ev zarokê wilo yanî tu çiqa mamoste pêr bihewlîne neelim. Tê wê tembûra xwe derxe yanî li wir jî tine ser serî belê naxe. Bes te pişta xwe dayî wê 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 bisekine. Dire malê jî tembûr wek ku tu dixî çente de cara tê dîsa tê tembûra xwe ye mal dernaxe. Te ev zarokê wilo mehkê meh û nîvkê ma disekinîne. Wekî din ê jî hatî em guh didin. Yanî wîjdana meselen destpêka havînê sê 40 zarok werin. Yanî gime 20 jê sekina ne jî ev ne mişkileyê li wan. Em jî 20 ê baş bimînin çêtir e 40 lê ne lazim. Rast e. Te nas kir çawa? Fe ew 20 ew ê zane û yê hez jê hezê dikin. Em li ser wa baş sekinin. Destpêkê xwendina notê em didin wan kitêba ABC. Piştre temarînê tilîkan. Ji xwe mehkê du meha yanî Maksîmo çar meha di asta yekê dimînin, dû re diçin asta duayê jî. Asta me nî dua jî mamostakî dehê ye, mamosteyên bûye ji xwe. Ew li wir îja asta dua stran hene û îja li wê de tevlî konsêra îja. Çi konsêr çê konsêrê taybet hene yanî ê beşa tembûrê bi xwe û konsêrê ev ê çend heb meldar xistin. Ew zarokê derin wê beşê ji wir tevlî dibin. Wê menî asta yekê ew ser temrîna dimînin çend stranî sehl yê asta yekê hene. Ji xwe wekî din jî di hundirê konsêrtê de ew zarokê piştî yanî emrê dibi 16, 17, 18 konsêrek dawî çêdibe. Ew na wek derçûna wayî. Şehedak jî digê wa bi navê orkestra û ew şehedek pê em materef yanî. Xwe nas kir çawa? Li kwî derê? Li kwî derê ya tîrafê pê dikin? Li heya min îseqafî avê de. Belê. Desteya çandê. Dikarin biçin wê dera? Li wê de xitim dikin ji wir tê yanî. Te nas kir çawa? Belê. Yanî fêdê gerek li wan bike di bajarê me de. Belê. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin, veger mijara xwe bidin berdewam kirin. Bînerê me dosya me ya çîrokên zarok amade ye, ka em bi hev re lê temaşe bikin. Roj baş, katê we xweş be, temaşevan, nêmeyî delal û xoşewîst, xwişk û birayên ezîz. Em ê careke din bi hev re têkevin nava naveroka çîrokeke nû. Çîrokek ew jî pir bi sûd e û pir bi pend e. Ew çîroka me îro çi ye? Dibêjin melek yanî qeral û wezîr ji hev re gotin, Go şens hez, şens pir baş e û berdewam e di pêşerojê de yan jî qedaset. Wezîr got, Ê me ez dibêjim qedaset, çimka got sîfeta qedasetekê li tiştekî bû, gelekî li ber mirovan dibe bi qîmet û bi nirx û demê dikişîne. Lê ema şens û nesîb û kurmancî jê dibin qird û qudoş, dibe demek wê hebe û bi dawî bibe û xelas be. Yanî ne dûvdirêj e. Ê divê çi bikin? Divê ezmûnekê çêkin li ser tiştekî li erdê tecrûbakê çêkin. Dibê melek dore digere li kolana, li şaria yekî wilo perîşanî, belengazî, bê pergal, halî ne ti hal e. Dibîne û tîne qesra xwe, wî dişo û vedişo û çekin cil û bergên xweşik lê dike û bêhna etrê lê dike û kolonya û lewento wî dike wek deq. Wî dike sûretek û datîne hundirê qesrê nava wan nobedara nav alem wilo rengek xweşik dayê ku ev aya ana şensê wî ji me heye pir halî baş e. Belê. Ê wezîr got ez ê jî ez ê tecrûba xwe çêkim. Wezîr çû çi anî? Çû nava canwera, ajala, heywana ê kerekî pir wilo xweşikî qelew neqand û anî nav milet. Xirxirk û mirxirk lê kirin û çekin wilo rengin wilo paqij lê kirin û tiştin dan serî wî û girê dan û hat bêguman bi qîmet in jî wezîrê û qedrê wî heyî hat nava wek dibêjî bajarê xwe û bang kirin bi hawar kirin ku werin vê derê ku hûn zanin hûn dizanin ev ker ev dîroka vî kerî çi ye? Xelkê got na wele çi dîroka vî kerî? Got ev kerê han ji sulaleta kerê Nebî Pêxemberekî Xweda hebû silav û dirûdê Xwedê lê Uzeyr. Uzeyr ji Benî Îsraîl bû kera xwe bi xwe bir çû Beytilmeqdis kera wî hebû zikrê wê di Quranê de bûye got ev kerê han ji sulaleta wî kerî ye. Ewana dibin bav û kalê viya nebêj ku herê wek ez ji we re dibêjim. Taban wan xapand lê xel yeqîn kirin. Xelkê yeqîn kir ê tu nemabû gora jin wî dênî ser serê xwe. Ê kam jêr çi bikin, ê kam çawa bikin. Got hûn ê jêr çi bikin, got cê wî xweş bikin, got jêr fêkî bînin, got jêr sebzayê bînin, got jêr şînkayê bînin, ceh bînin, genim bînin. Ê ew li halê xwe ew kerê hanê îca bû wek ê cî û warê wî, xaniyê wî tefedî dikir ca lê mineriya. Û hema alem ha wilo wilo li ber sekinîn got çimkî evaya ji sulaleta kerê pêxembera ye. Çi sîfet dayê we? Sîfeta qedase, qedaset dayê. Qedaset pir demê dikişînê û pir dûv dirêj e. Uca gelek jî ana ji kesên dixwazin nêçîr bin di mejiyê mirovan de, di bahweriyê mirovan de xapandinê dikin û bi vî nirxî xelkê dixapînin, dibêjin filan kes ji filan kes e, filan kes bavî filan kes e yan jî wilo û xelk pê tên xapandin, bi olêv tê girêdan, bi rewanê insaf tê girêdan. Belê qedaset ji hez gilkî bi rûmetir e. Lê ew jî êşek xedar e, alem gelek jê îstixlal dikin û pê nanê xwe dixwin û heya îro jî heye û nehatî birîn. Em hêvîdar in mejiyê mero tim şiyar be û tim mero xwendevan be û mero zana be, mero nekeve xefkê wilo wek vê çîrokê, wek vê dosyayê ji mir xuyanê dike gelekî rûmeta hez dijwar e û gelekî dewra xwe dilîze. Divê mero gelekî gelekî hişyar be û mero zana be û xwendevan be û lêkolîn cem mero hebe û mero bipirse ta ku mero nekeve xefkên wilo. Em hêvîdar in ku we sûd û pend we ji vê çîrokê girt. Temaşevano xoşewîstno hêja û delalno. Em hêvîdar in em careke din jî em dilkî xweş û bi kêfxweşî û bi şahnazî em hevdû bibînin û gelkî jî bi xatirê we hûn bimînin tev di xweşiyê de. Em ji destê xwe vegeriyan mijara xwe jî din berdewam kirin niha Rewan û Ebdilkerîm. Hûn ê ji me re muzîkekî dî lê bidin. Ya çi ye? Rewan tu vê carê ji me re bêje. Canê canê. Canê canê. Belê kerem bike. Gelekî spas, destê we sax be, hûn her hebin. Ebdulkerîm hinekî em ji ser jiyana te nas bikin. Û malbatî bêguman te got hevalê te bû, te di riya tu hevalê xwe bi hevdû re hûn çûn û we xwest hûn wê yeka hanê bêgava hanê bi hevdû re biavêjin. Malbat nerîna wê çi bû? Malbat çi qeysî piştgiriya te kir? Dayika te, bavê te, xwişk û birayên te? Ve malbat jî gelkî alîkarî min kirin. Bavê min jî carê wî jî min dielimand, ew jî ser tembûrê zane. Ser tembûrê biçûkanî jî elimî. Ji ana jî min dielimîn carê ser tembûrê, ser kemanê carê min dielimîn biçûkî. Wî jî hişkirina muzîkê min ji wî biriye. Yanî belkî alîkarîya min kirine û pişta min digirin yanî. Herî bêtir kî? Bavê te yan dayika te? Xwedê her du. Bavê te ji alî perwerdekirinê ji ber te got ew jî muzîka li ser amûra ya tembûrê dixîne û dayika te jî ji aliyê psîkolojî, nefsî bêtir de'mê dike ne? Dema tu li malê be tu li amûrê dide, tu muzîkê lê dide. Di civata de? E baş, carê carinan derdikevin rehla wana xwe tînim, ez û bavê xwe bavdûr lê dixin. Strana jî dibêjin. Dengê kê xweş ê te yê bavê te? Yê bavê min. Yê bavê te ne? Navê bavê te çi ye? Wehîd. Wehîd çi? Wehîd Hiso. Wehîd Hiso. Silavê xwe bêguman jê re dişînin. Bavê te yanî di jiyana xwe de Tenê wisa û ji bo malê xwe fêr kir yan stran jî û awaz çêdikir yan çênekiriye? Na na ji hişkirina muzîkê ye elîm. Tenê wilo di malbatê de. Nabêjî çima ew jî nebû hunermend? Wele na. Gerek ez jê bipirsim. Gerek tu jê bipirsi ji ber yê ku rastî ji muzîkê hez dike û fêr dibe fudûl jî cim wî çêdibe. Û taybet bavê te ye meselen te çi carê ji xwe nepirsî çima bavê min li ser vê riya hanê nemeşiya. Hez kir, xwe perwerde kir di tenê de di malbatê de ma. Amûr yan jî meselen mozîk, awaz çênekir, gotin neda nivîsandin yan jî gotinê helbestvanekî baniya bikira stran. Ecêb e, jê bipirs belkî tu jî bersivekê ji wî bigire. Rewan tu jî ji bona malbata te. Rastî malbata min jî gelekî piştgiriya min girtin. Yani ez ser vî tiştî şecean didim ser muzîkê. Bilexes bavê min dixwest ez fêrî tembûrê bibim û ez fêrî bûm. Di malê de kesekî din li amûrê dixîne, amûrê muzîkê kî? Birayê min. Te got kîjan amûr bû? Tembûr. Tembûr. Ji xwe piştî birayê te çû tu jî çû. Bavê te, xwişkê te li amûrê naxîne yê muzîkê? Na. Hez nekirin fêr bibin. Lê ne. Belkî derfet tune bû. Apanê te wan jî ew tune ne? Mesela ji malbatê giştî. Na. Tenê tu û birayê te ji malbatê amûrjen derketine. Belê. Bi hêvî ne ku mesela rokê ji roja wekana ça mesela Ebdulkerîm bêjim ji bavê xwe fêr kiriye min ew kiriye. Mamostê te jî ji xwe ji apê xwe ne? Apê te bû. Yê ku li tembûrê dida. Belê. Û hem jî zariyê apê wî niha giştî ji ber ku apê wan lê dida. Bêbîne tu jî bibe ap û zarokê birayê te û xwişkê te jî ji te fêr bibin bêjin apê min di tembûrê dida em jî lê lê bidin. Mesela tenê tu hez dike li tembûrê bidî yan jî tu bistirê? Ez anaka li tembûrê dixwim bes demê pêş demê pêr bistirê jî. Demê vê tê bistirê jî belê. Mamoste niha mesela tu dema li wan guhdarî dike rastî ez bi xwe kêfxweş dibim dema dibînim wisa malbat piştgiriyê dikin, heval hene, dost hene. Piştgiriya xwe her û her dixwazin bidin nifşê me yî niha. Tiştên wisa hûn bi xwe we di jiyana xwe we jî dît? We nedît ne? Dema niha tu dibîne çi qeysî tu kêfxweş dibe? Ji xwe me nedîn em dixwazin ew bibînin. Erê. Nas kir çi dema me bû mamoste heta kêm bûn cî cî tembûr bû te bi zorê te ji xwe dikirî. Wê ca wê demê gelekî zehmet. Yanî me jî dixwest mamostakî me fêr bike me ser ya rast bibe. Û tenê sê çar meha me mamoste me perwerde dît. Jê bev derfet nema çêbû. Me xwendî ca û derbas bû. Belê. Bes ana derfet gelek hene. Yani hem li em bêjin orkestra, em bêjin pir cî hene yani. Çiqan ciya bêjim peymangeha bilind ana ve bûye. Peymangeha Aya Hesekê heye ana. Yanî him ji zaroka re jî orkestra heye û ji bo mezina jî yê ku bixwaze xwendina xwe berdewam bike. Yanî di muzîk berdewam bike mesela. Ya Dêrikê heye û ya Hesekê her du hene. Derfetin baş di wir çîk dikin yanî. Ji xwe wekî cî merkezê taybet jî baş vebûn. Fedî û bixwaze fêr bibe di vê demê de tenê gi tiştek got biaeq belkî mesela madî bihew. Belê. Bi zêdî wê tiştek dina biaeq. Berê henek pêkirin tune bû. Çawa? Mesela yekî ku fêr dibû çi digotin? Li gor te tecrûbeyê ku di jiyana te re heger derbas bûye. Ana di piranî min ji malbatê ev gotin dibihîst. Digot her xwendina xwe bike, tembûrê nexe. Digot tembûr tune anî nake. Ev ev gotin ev heta ana jî heye. Cîlê me ana jî heye em em nerin gelkî dûr nerin. Yani di mamosteyê me dibistana bû. Êgo wê çaxê me zimanê erebî dixwend ê kurdî tune bû. Ca carê me dibir medresê me dibir dibistanê digotin digo ehtemu bi dirase dikin yani musîqa me da'dê pêş. Mixe nexasim me kurdî jî distira qeherî. Wilo malbat jî piçkî evê yanî em nabê dê û bav. Belê. Yê dora we yanî. Ew jî digotin guh bidin xwendina xwe, muzîk tişkî nabe. Pir kes hene axaftinên wilo li jiyana wan de hebû û bandor jî li jiyana wan kir. Hinek hebû wana Û vegeriyan, vegeriyan ser wê riyê, berdewam nekirin. Ez ba gelekan nas dikim yanî. Esfa wan gelekî xweş bû. Dan dû mijarê dan dû mijarê xwendinê muzîk jî bîr kir. Hinek hene dan dû mijarê em bêjin mijarê olê muzîk jî bîr kir. Fegitine însan kî tu jê hez neke yanî tine însan kî temuh be tu vê riyê danê pêşiya xwe tu nankî. Tu cî dijdev jê bir. Hene ji mînakên di jiyana te de heger hevalê te be, zariyê amê te be, yê ku tesîr û bandor li wan kir ev tiştên jiyanî û ji du wê vegeriyan. Hene? Hene. Gelek hene. Baş ne. Hinek mamoste bûn jî û ji dev jê berdan jî. Sedem maqûl e wek te anî ser ziman di aliyê madî de? Ji ber ku neda yani tu faydeya wê nî madî nîn bû berê ne niha. Berê jî û ana e. Îro ro ez jî wa kes em ez bibînim di muzîk yani wek em bêjin me neqedî min jiyana min de ez ê rekê dî xwe bibînim. Belê. Bes min zanîbû yani ez tişkî ez bidim ez têkem weriyê ez Ez jê wasiq min û zê tê biwafiqim. Em ez kir çawa? Hinek jê ma subhanallah ne ya newafiqî û ya wek muşter got dan dû xwendina xwe ew jî gotinê malbatê te'diyê dikin yani. Çiqa mirovê te'diyê nakin. Îro ro şev ro malbata dişte re bêje lê nexe lê nexe lê nexe lê nexe. Dalê psikolojî mirov nema dike. Ew çî heskirina hundirê te jî wê bitaf. Belê rast e. Dema tiştekî wisa çêdibe rast e dibe ciyê mixabiniyê. Ama mesela merol kêleka wê jî bifikire hene hunermend mesela wek te anî ser ziman hunermend Mihemed Şêxo tu ji kesayetê yê hez jê dike yê. Çi xwesê zehmetî kişand? Min e ji malbatê belkî, ji derdor, ji civakê, ji hikûmetê, ji her kesî diçû kîjan cihî Kîjan welat û bajarî dihat qedexekirin. Jêr digot ti nanî nadê te. Ji dervî ku ti nanî nadê yê zor li jiyana wî dikir. Te'del li laşî wî dikirin. Ev tiştê hanê hebû lê ema li ser berdewam kir. Wekî wî bi dehê hunermenda jî hene bêguman. Hunermendê Nemir Ehmed Kaya jî mesela di nava welatekî de hewqeysî nijadperest bû, hewqeysî nefret li mozîk û stran û awaz û gotinên kurdî dikirin, ema wî berdewam kir û li ser wê riya hanê venegeriya. Mirov kesayetên wisa têxe jiyana xwe de bike mînak ji xwe re, ne wisa ye Ebdilkerîm û Rewan? Ne? Zan hişê we li cem me ye. Ebdilkerîm balayê li cem me ye ema ez hest dikim ku Rewan hestî bêtir yan jî hişî wî li ser tembûrê ka zê mozîka bê çi bêjim. Lê niha çi bêjim? Riya xebat. Riya çi? Riya xebat. Riya xebatê. De ka bêj hey hişê te ne ser peyvê me ye ser mozîkê ye. Siyane. 2, 3, 4. Gelekî spas, destê we sax be, spasiya we dikin. Ji ber ku min ji mamoste hineke mijar me vekirin, ez hinek pirs ji we jî bikim. Destpêkê rewan, di jiyana te de hunermendê herî bêtir ku kêfa te jêr tê kî ye? Heger ji kesayetên ku koça dawî kiribe yan jî ji kesayetê ku hîna di nava jiyana me de Ciwan Haco. Ciwan Haco, kêfa te gelekî jêr tê. Kêfa te ji gotin û helbestên yên di stranê wî de tê yan mozîk yan şêwaz? Bi rastî şêwazî wî jî xweş û gotinên ku kar tîne jî xweş in. Gotinên stranî xweş in. Strana herî bêtir kêfa te jêr tê kîjan e? Canê Canê. Canê Canê ji xwe te got mozîka wê te hilbijartibû got îro bêje. Ji hezkirina jê te hilbijart. Te Ebdulkerîm? Xwedê gelek hene. Miro karibê Ciwan Haco dîsa. Miro karibê Mihemed Şêxo ji vê dikê. Gelek hene. Ana hunermend ne tenê mêr in ne, hunermendê Kurda yê jin jî hene. Kêfa we ji wan nayê ma? Yanî destpêkê mamostê we ne goha, rexne ji vê dira dest pê dike. Heger yê mezinê mirov nebêje û me nede perwerdekirin mamoste, wê nifşê me yî nû zarokê me jî nebêjin. Sedem çi mamoste hûn hûn nirxandin yan jî behsa hunermendê jin nakin? Wê ne mesela em behs nakin. Le? Bes ê min î vir kêm in. Erê baş in, baş in, erê. Ama em ê Kurdistanî hene. Hene, navê ne. Bes Erê. Em Mihemed Şêxo nadim wana. Ana hunermend çawa ez bêjim mamoste? Hunermend Mihemed Şêxo taybetmendiyekî wî heye. Yanî çawa li gel welatên biyanî hunermendê wan î taybet heye ji bîr nakin. Li gel welatên ereba jî hunermendekî yek di doyê wan î taybet heye û ji bîr nakin. Cimbê kurda jî yek di do heye. Ew dibe mînakê me yê resen ku îro ro nirxandinê ji bo hunera me yê kurdî dike wek hunermend Mihemed Şêxo jî û hunermend Seîd Yûsif jî. Yanî her du hunermendên yê ku rastî tiştnî pir dewlemend ji bona kurda kirin û îro ro kurd zarokên me yê kurd û yê hemû nifş û pêkhateyên din Li ser wê riya han dimeşin xwe didin perwerdekirin ama heye hunermendên yê kevnar jin be mêr be ew jî di heman riyê de meşiyan û heman dozê jî niha didin meşandin û heman helwestê dikin ku vê hunera kurdî bi ser bixînin. Ji lew re ez pêşniyar dikim mamoste hûn her û her ji bona van zarokan vê nifşê nû Belkî îhtîmale ye hûn dibêjin jî, belkî min şaş fêm kiribe. Lê ema gereke hunermendên jin yê navdar hene rastiyê ku bi rastî ji bo doza kurdî xebat kirine, di nava rojê wan de bin, di nava xebat û huner û her tim û tim di hişê wan de be. Ji ber yê ku huner da parastin mamoste ne mêr e, jin e, dayik e. Û huner ji kû derê hatiye? Guman ji dayikê me û ji lorîkê dayikê me hatiye. Yanî hunermend Mihemed Şêxo got hevdîtinekî wî jê bipirsin em dibêjin ji dayika xwe wergirtiye, ji dayik û pîrên xwe û kesayetên kevnar girtiye. Yanî huner jî heta ji dayikê hatiye. Ji lewre keda dayikê qet nayê jibîrkirin. Kam biçin dostê. Te tişkî bêje? Ez ê Ek bêj. Û helbet kêfa min ji hemiyan tê. Erê. Çi stranên kurdî hebû çi hunermendê kurdî hebû. Bes Em bêjin yani ana hene şêrîvana kurdî heye. Erê. Xecê heye. Erê. Behsa ê minî vê de Mizgîn Tahir heye. Erê. Gelek hene yani me negotî kêfa me war nayê bes ana. Na kêfa me bêguman ji hemû kesî re tê belê. Ana wilo ez cî di pirs keşte bikim ez vê kêfa te ji kê tê tê Mihemed Şêxo. Erê. Cî ew bala me dimane. Ana ez kir yani zarok be ya mezin be. Erê. Wilo cî yani hemû nayên bala me bes helbet em hejik şer dikin yani. Erê. Bes ev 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 pirsan mejiyê me dimaye. Ev pirs û bersiva yê jî. Erê. Ev ana zilamê min î bi emr mezin. Tu çilo yuwar dibe te straneke her straneke dike ji te dê Mihemed Şêxo. Erê Eyşê Şan ji ha. Ji te nabê ji te nabê were sihej ê dinan. Erê. Bes wana Mihemed Şêxo lo wek em bê qudwa me ya Kurd. Erê taybetmendiyekî wî heye. Belê. Em ê biçin dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me dosya me ya gotinê pêşçûyê amade ye ka em li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan. Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. An ku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bi hêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e, lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê jame dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike. Bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî, dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe jî didin berdewamkirin. Ebdulkerîm niha tu ji me re bê şûnê çi mozîkê lê bidin? Şûer lê lêdînê lê. Lê lêdînê. Te hilbijartiye yan rewan hilbijartiye? Kê hilbijartiye? Yan kê ji we pêşniyar kir? Orkestra dan me. Aha yani mamostê we ji wer ev dan hilbijartin. Belê. Kam lê guhdarî bikin em binerin bê çawa ye. Yek, du, sê, çar. Wey gelekî spas, destê we sax be. Ebdilkerîm ez ê wê ji te pirsim. Ev saleke xwe dide perwerdekirin. Perwerdeya te kêmasiyê wê, zehmetiyê wê, başiyê wê ji me re vana jî bêj. Xwedê zehmetî pir tune yî. Yanî ewla em çûn ji me werê sab e. Nizanîbû piştî salkê ez ê bielîmim baş. Ewla ez çûm zehmet bû. Nabê ne zehmet bû. Bes hêdî hêdî mero li halê xwe jî dielime yanî. Hêdî çinşkê di dielîmî. Mesela çi kêmasî hene niha? Tiştê ku pêwistiyê we pê hene çi ne? Xwedê çektinê. Yanî hemû tiştê we heye, amûrê we hene, mamostê we jî astê wan baş e. Kêmasî tune ne. Derfetên wekî dîtir hemû ji wer tên peydakirin, çûn û hatin, hemû tişt ji wer tê peydakirin. Gelekî baş e. Nerîna te ji bo vê mijarê rewan, mesela tu çi zehmetî te kişand di nava salekê de? Bi rastî destpêkê zehmetî gelek hebû. Yanî çiqa zehmetî hebû jî bes wextê me lê dixist me xwe di elma xweş bû. Erê. Kêmasî tune ne? Na. Yanî tu bi xwe te ti kêmasî di nava xebat yan jî perwerdeya xwe nava salekê te nedîtiye. Belê hûn asta mamostê xwe tu çawa dibîne? Asta mamostê me Dema ez dibêjim ji ber ku mamoste Ehmed mamostê te dike ne. Tiştek heye. Na. Asta mamostê te baş e. Yanî tiştê ku tu dixwazi ew melumat ew zanistên yê ku tu dixwaze tu jê digire kare ji te re bide îfadekirin. Belê. Tu Ebdulkerîm ji ber ku mamostê te li vê dira ne amade ye tu kare rehet rehet biaxive. Mamostê te astayî çawa ye? Xwedê giş baş in. Ti kêmaniyê nadin. Gor yanî asta wa jî baş e. Wilo dihêlin mero mirtah bi war e. Tiştê tu dixwazi, tu dibîni. Mesela em bêjin rotîn heyî tê di yan na? Her tim tiştê nih ji wer tîni didin we. Tiştê nih tên yanî wek mala mero yî ne mero nahis mero li me cîkî me hedi dişkî wilo yî. Belê rast e. Mero dê qey li malê ne. Giş wek biran wek Ji xwe ev tişta herî xweş e ku mirov rastî li cihekî bixwîne, perwerde bibe yan jî kar bike wek malbatê be. Hevalê mirov wekî bira û xwişkê mirov be, mamoste jî wek dê û bav be. Ev tişta herî xweş e rastî. Mamoste em ê di vê mijara ya taybet kêmasî yan jî zehmetiyê ku hûn wek orkestra dikişînin gelo hene? Dê meselen menî Tişt tinol û besît in. Bînin ser ziman û mazota ereba mesela. Ji xwe rewşa me hemî ew ne tenê malê jî em wilo neyê. Amûr ana nema derbas dibin. Amûrê muzîkê bi şekelkî am piştî yê şamê ketine hidûd de amûrê muzîkê nema derbas dikin. Dibê heram e. Ev rewş ser hatiba sekinandin wê gelekî baş bû. Ana xwendekar min yani hem ê orkestra min hem ê min ê ê taybet bin jî dostên me bin amûrna gi bixwazin tune neye. Têlkê bixwazin nema nema derbas dikin. Ev ê vir xelas bin ser hidûd tişkî nema derbas dikin. Dawa perên zêde dikin. Ev mişkilehan ji bo orkestra gelekî mişkileyî. Sibê sibê em amûrna bixwazin negênî mişkileyî. Xwe ji bo zaroka jî ana zehmetê ku zarok jî dibîn hinek jê amûrê wa tune ne. Felbama orkestra yê mewcûd em didin wan. Mesela ana rêwan bê tembûr e me tembûr dayê ke mîsal yanî. Ebdilkerîm kemanayê tune me jêr kemankê bide birîne. Ya orkestra li ba wî ye heta perwerda xwe xelas kir. Xwe dibû bi xwe tîne wek awî lê miqatê ye bes. Zêdî wê jî Piştî mesela wa kehrebê wana ye û mazotê ev pirsgirêk îro sehal yani rewşa milet saxlo ye ne tenê orkestra. Ji xwe wekî din minhacê me kêm in. Yani em bêjin ana stranê min ê kurdî em li minhacê wa bigerin kêm in. Yani tenê mamosta Husên İbrahîm kitêbek Mihemed Şêxo çêkir. Ew baş bû fêde gelkî yani mamosta jî dike xwendekar jî dike sibe gava yani der biçe. Kitêbkê Mihemed Şêxo bigere stranê ji xwe re lêxe yanî ew kitêba han mewcûd e notayê giştê de ye yani tişkê akademî hatiye çêkirin ji xwe re li malê ew lêxe yê gelkî jê fêde bike. Ji bo mamosta jî baş e ku biderisînin. Bes notê min ê kurdî ya mesela bi stranê Ciwan Haco, Seyîd Seîd Yûsif, Aram Dîkran em bêjin stranê kê jî stranê Eyşe Şan, Tehsîn Taha Bilind Ibrahîm, Şivan Perwer, Hozan Dîno stranê va hemiya notê wan kêm in. Yanî strana wan nebûye note ji bo ku mamoste bide mesela. Û yanî mamosteyê ku çêkin jî li vir kêm in. Yanî şixulek baş jê lazim e. Fe ev tiştana hatimana peyde kirin wê baş bû. Belê. Kewt bû niha çi. Belê. Mamoste ez taybet wê jî pirsim. Niha beşê we yê di orkestra de hene. Amûr hene baş li hijmara wan. Hûn hez dikin tiştekî lê zêde bikin? Ana tiştekî lê zêde bikin. Amûrekî dî mesela ku cûma peyda nabe. Teqrîben hemû tişt heye. Bes amûra me nî em bêjin kontrabasana me dixwest em bînin. Erê. Lê li vir tune. Kirîna wî tune. Çêlo kêm bûne yani ew li ba me sê çar hebin û tenê ne. Ana tu sûkê bigere tune ne. Me dixwest em wan jî zêde bikin. Ji ber ku xwendekar tên yanî çêlo sûkê tune ne bixwaze fêr bibe. Fe em mecbûr in orkestrayekê bidin bo xwe ser fêr bike. Li orkestrayê jî gava tune bi mişkilê jî. Bêguman. Ew xwendekar bê yanî bê perwerde jî ma û bê amûr jî ma. Belê. Wekî din me dixwest em dramsekê daxil bikin. Ana em haziriya wê dikin ji xwe. Ewa amûreke îqaî bi xwe. Em ew jî li vir kêm e yanî asfê wê baş kêm in yek di do sê hene teqrîben. Em dixwest em cîlkî ser wê jî ava bikin. Û yê menî defê jî baş çêbûne. Em wekî di jî aletê menî nefxî hene. Dûdik û û flût wanan e. Erê. Em wê jî hewl didin vegerîn ji ber ku an fetrak sekinî bû. Mamoste mamostê me tune bû. An em hewl didin mamoste wayê vegere. Em ê wê jî bidin. Zêdî wê teqrîben amûr giştî hene. Tişkî kêm tune. Belê. Em ê li stranekî yan jî muzîkekî dî guhdarî bikin mamoste çêdibe. Hûn ê çi ji me re bêjin? Ez Kurdistan. Rewan, ez Kurdistan im. Kerem bik. Yek, du, sê, çar. Wê gelekî spas, destê we sax be. Ebdilkerîm xewn û xeyalê te ji bo pêşerojê çi heye? Mirov bi mamosta mamosteyê kemanê. Ji dervî gotibi bi mamosta tu dixwaze di nava orkestrên wisa navdar de tu bi xwe jî cih bigire. Û hem jî orkestra we bi xwe jî bibe orkestrê herî navdar li vê dera. Belê. Ti rewan? Pêşeroja xwe tu çi hêvî dike? Tu çi hez dike? Tu bibi çi? Azif. Azifkî tembûrê navdeng. Yekî navdar be. Belê. Mamoste ez ê pirsê vê ji te bikim. Di pêşeroja we de hûn çi difikirin? Mesela çi pêlansazî, çi muxetetatê we hene? Bo orkestra ya. Erê, ji bo orkestra. Na ji bo orkestra ji xwe destpêkê ke orkestra ji bo zaroka tenê em in. Belê. Nas kir çend. Hazirî me hene ji bo du konserê me yê nû hene. Yek jê ji bo her beşek li hale me li navenda Mehmet Şoğlu çîk bikin. Beşê tembûrê li hal in ew wek deh deqa wê li hal biqedimînin. Beşê gîtarê li hal, deh deqa li hal. Beşê piyano li hal, beşê kemanê li hal. Ê çêlo li hal. Ew yani her konser bes her beşek li hal wê biqedimînin. Wekî dijî em muşarikin mehrecana zaroka yar mêlan de. Ew meha niha ye ez bawer im. Belê. Hezirtî me ji bo wê jî hene. Û ev zarokê me yê nû teqrîben yanî Rêwan û Ebûd ê herî mezin nava de. Belê. Wekî di biçûçik in. Em ê li ser we kar bikin heta bin 18 sal. Yanî nifşek baş wê derkeve. Nifşek jêhatî, nifşek bi terîqakî akademî û rast fêr bûye. Yanî hem di aliyê milê nezerî de be hem di milê emelî de be. Emelî de, belê. Jixwe wekî dijî Zarok baş tên lê derfet tune lê em gişan qebûl bikin. Û ji xwe hinek jê jî tên hejê hez nakin. Em çiqa bi hewl didin em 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 hezkirina we jê re çêkin yanî gi malbat hewl nede li ba me tenê ne kafî. Rast. Belê. Mamoste ji ber ku bi rastî em jî nêzîkî bi dawîkirina bernameya xwe tên di dawiyê de axaftina te çi heye, bangewaziya te, daxwazên te heger hebin kerem bik. Axaftina me em muzîka xwe ji bîr nekin. Em li rengê xwe yê kurdî em xwedî derkevin. Em bin ya ê berî ê piştî me bin ya ê berî me bin jî. Û em zimanê xwe ji bîr nekin. Em her timî bi zimanê xwe bistirên. Her timî em li stranê xwe guhdar bikin. Ne tenê wala em em nabê stranê erebî guhdar nekin, tirkî guhdar nekin, em nabê vana guhdar nekin. Na muzîkê bi şekil am nas bikin. Bes mero yê xwe ji bîr neke. Her timî mero hunermendê xwe guhdar bike, here ku de stranê wa bêje, here ku de stranê wa vêxe. Tenê gi mero nebêje jî mero vêxe yani. Belê rast. Û ez hêvîdar im gi çi malbata ku heye zarokek di duê wa muzîkjen bin. Bi muzîkê mijûl bibin, xwe fêrî muzîkê bikin. Yanî hinek malbatên me jî hene ev tişt ne di bala we de ye. Hêvîdar im yanî çi malbata ku hebe pêşerojê de muzîkjenek tê de hebe. Çiqa em zarokê xwe fêr bikin, çiqa em ê bibînin. Bêguman. Belê. Ti rewan di dawiyê de silavek te hebe, nameyek te hebe kerem bike. Di ez dixwazim ino pêşerojê de Erê. Ev hinek henin ino dibêjin muzîk tiştkî ino ne baş e. Belê. Ev nerînek şaş e û lazim çiyekî ino dixwazî bi fêr bibê malbata yê pê re alîkar be. Belê. Silavê te ji bo kesî hene spasiyê te? Spasiya min ji mamosteyê min re hene. Belê. Ez gelekî spasiya we dikim. Gelekî spas. Ebdulkerîm di dawiyê de çi dibêje? Xwedê dixwazim ji zarokê dixwazin aleta fêr bikin. Yanî bera tirsê bera netirsin bera herin xwe bielmîn. Şiwa werê zehmet e bes bi xwe ne zehmet. Belê. Silavê te an spasiyê te ji bo kesî hebin? Silavê min ji mamosteyê min re, ji hevalê min re, ji malbata min re, ji gişa re. Belê, gelekî spas dikin. Mamoste tê bernameya me mozîkekê lê bide tê de di beşê xwe yê dawî de. Tiştekî wisa bi coş be. Bû êvar rûl me çû ava Lawik û dem her malê Bara bû li me tê xunava Şêrînê dilên delalê Bû êvar rûl me çû ava Lawik û dem her malê Bara bû li me tê xunava Şêrînê dilên delalê. Wê bigirin li me bê bava Ez xwestî me ji bo kurê xalê Baz diçim û bişîn silava Nebêje kesî şû me malê Wê bigirin li me bê bava Ez xwestî me ji bo kurê xalê Baz diçim û bişîn silava Nebêje kesî şû me malê. Bû êvar şev nebû tarî Carek dî nikarim bibînim Min û te xwe nav dibarî Ax ji derdê vê evînê Bû êvar şev nebû tarî Carek dî nikarim bibînim Min û te xwe nav dibarî Ax ji derdê vê evînê Bav li min xwe bira neyarî Wê diya ji min re bişîne Baz diçim û bişîn silava Nebêje kesî şû me malê. Gelekî spas dikin, gelekî spas ji bo hatina we û destê we jî sax be ji bo hemû mozîkê ku we ji me re da lêdan. Hem jî spas ji bo hemû axaftin û nirxandinên we gelekî spas dikin. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya li me temaşe kiriye. Bernameya xwe li vê dera bi dawî dikin. Bi dosya çand ji bo we dibêjin hûn her şad û bextewar bin.